Berî hersê ez dixwazim vê bêjim, yanî gelê Sûriyê bi tevayî, bi tevayî pêkhatê xwe ji va guhertinek hatin çêkirin kêfxweş in. Û di serî de jî va pêkhateyê ku niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin û gelê Kurd jî nav da. Di dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kir 2011 de pêkhateyên vê herêmê berî her kesê ew tevdî şoreşê bûn. Meşên meşên protestoyê dest pê kir va herêmana hatin çêkirin. Ji ber wê jî ew ji her kesî bîtir jî yanî bi rixandina a rejîma Esed kêfxweş. Belê yanî me nîvek derbas bû. Ez bawer dikim her kî dare hîn wekî bîtir sûret aşkere dibe. Lê belê hîn ew xwe dawî negirtiye. Em bêjin şeklê xwe dawî hîn negirtiye. Niha gorî em dibînin merhalekî nû yani pêvajeyekî nû Sûriyê dest pê kir îda eva paşta nazivirin. Yani niha tu kes ne hêzên navdewletî heta hêzê herêmî jî heta gelê Sûriyê bi xwe jî hemû pêkhateyê xwe Naxwaze careke din şerê nav xwe çêbe û dîsa zor dîsa pirsgirêkê mestir di hundirê Sûriyê de derkevin. Her kes dixwaze yani ji va firsetê ku çêbûyî jê sûd bigire û rastî yani Sûriyeke nû were avakirin. Hêzên navdewletî destpêkê hinekî bi tirs bûn. Lê her kî darê niha ewana em dinêrin ey wan siyaseta wan hinekî din zelal dibe. Ew dixwazin bi va îdara nuh ku ana Şam çêbû wan re dewam bikin. Lê heman demê de jî dixwazin biguherin jî. Ê dîsa ez bar dikim gelê Sûriyê jî wê gelê Sûriyê bi giştî jî wê ew wê ew be yani biryara wan ew be ku em bi karibin yani bi rûxandina rejîma Esed jî fayde bikin û Sûriyekî nuh bidin avakirin. Û ême jî vî rengî em jî yani wekî him Sûriye hêza Sûriya Demokratîk him jî nûnerên va herêmê ku ê ku vê herêma Bakur Rojhilat Sûriyê jiyan dikin em jî helbet dixwazin yani vê ji vê va guhertinê hatî çêkirin bikin bingehekî merhaleke nû di Sûriyê de. Lê belê ew hene yani heta ne gelek tehedî jî tehediyat jî hene tehediyatê ê mezin jî derdikevin. Evan hîn nebêlin ê wê ê çawa yani çawa bi encam bibin. Pirsgirêkekî evlekarî heye yani feragekî emnî mezin na heye û û em dibîsin li gelek ciyan ew jî çêdibin yani em bêjin zêdegavî çêdibin zêdegavê ê ê ber ve ew de çêdibin yani ê ku ev aramê ku nahê ku xera dike çêdibin gelek herêmê Sûriyê de întihakat zêde têne çêkirin eva metirsî çêdike. Pirsgirêkê aborî hene her kî dare rewşa Sûriyê aborî da xerabtir dibe. Hêzên navnetewî tam hîn biryar nedane ku li ser Sûriyê ceza rakin, aqûbata rakin ji ber ku hîn Sûriyekê rêveberiya nû hîn 100% nehatiye aşkerekirin. Sûriye pêşerojê ê çawa bê yani bêjin va pêvajoya siyasî wê çi rengî dewam bike ev ew jî hîn tam îdaran û Asûrî hîn bêl nekir ev jî metirsî çêdike. Hinek tehediyatê vê rengî hene. Lê belê bi giştî em dikarin bêjin yani em di pêvajoyekî dîrokî nû Sûriyê de derbas dibin û pêwîst e her kes him hêzê navdewletî him jî hêzê herêmî him jî gelê Sûriyê giştî dest bidin hev di kar bikin ku bo em kanibin bi hev re Sûriyekî nû ku tevayî Sûrî tevî pêkhatê ku xwe qebûl bikin were avakirin. Êdî niha şûna sîstema Be'sî ya giket em bêjin kesên gi niha gihane desthilatdariya Şamê, Heyet Tehrîrî Şam, li beramberî li kêleka wê jî sîstemekî li Bakur Rojhilatê Sûriyê heye. Sîstema rêveberiya xweser e. Em dikarin bêjin niha Sûrî di bin çavdêrîkê de ye, binerin bê kîja ji va sîstema bêhtir dikare Sûriyê birêv bibe. Helbet tenê rewşekî nav Sûrî heye. Yani bu rewşa em bêjin nêzîkî ev 14 sal yani ew hebû. Yani pêşketin li Sûrî hatine çêkirin. Berê sê îdare wekî sê îdare hebûn. A Be's ji ortê rabû. Na yani di îdare vane Xerbî Feratê û Şerqî Feratê em dikarin bêjin. Ez bar dikim ev ev îdare ev herêmê ku bi destê îdara ku ci re dibêjin hikûma muweqetê ew zêde kes wan cidî nagire ji ber ku tiştekî rastî muweqete gorî navê xwe ye. Helbetten ew kê ye yani tecrübe vî tecrübe tecrübe hatine jiyankirin hene. Li vê herêmê jî tecrübe hatine jiyankirin hene. Em jî dixwazin yani bi giştî hem çi halî müessesatî dibe, halî saziya dibe, çi ji halî siyasî dibe, çi ji halî em bêjin. Cihkirinê mebdeê mebadê ê demokratî wana dibin. Yani em dixwazin ew bikin, em jî rolekî mezin di Sûrî de bilîzin. Baş, na Sûrî we got derbasî qonaxekî nebûye piştî wê ketina sîstema Be'es her kes çavdêriya xwe dike ji bo sîstemê ginha li Sûriyê tên jiyan kirin. Lê em nerin li kêleka wêna êrîşên jî li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî berdewam in heya vê kêliyê. Îro dîsa jî êrîşekî dewleta Tirkiya dagirker li ser gelê sivîl li ser bendava Tişrînê hebû. Û di nava xaftinê xwe cî behsa yê kir, aliyên dixwazin fayde bigirin ji ketina behswana. Dewleta Tirk îro em dikarin bêjin alîkî dixwaze wê sûdê ji xwe re werbigire, herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî dagir bike yan jî planekî çawa li pêşiya xwe daniye. Di vê demê de ev êrîşên pir di astekî pir bilind de dide meşandin heya vê kêliyê. Ev nakokiyekî mezin e. Niha li tevayî Sûriyê yani pêvaceyek ew heye aramî û em bêjin istiqrarek heye. Herî kêm şerê mezin nînin. Belkî pevçûnê biçûk derdikevin. Şerê mezin ê ku tê de em bêjin yani sîlehan û bi teyaran û cephe yani şerê cephe niha nîne sekiniye. Tenê li vê herêmê tê jiyan kirin. Vê herêmê him li şerê ser erdê jî heye. Pevçûn hene wekî dayê xwe ya kirin ser Datişînê Qereqozaxê ne. Û hem jî ew e rojane ev herêm tê bombardimankirin ji terefê tayarê Tirkan de, mitfeê wan de. Yani ew yek rengî ye. Ev nakokiyek mezin e û eva bi suretê Sûriyê giştî re jî ters dikeve ew gerek were rawestandin. Helbete ê ku niha vê didomînê sebebê sedemê vê ew in. Yani ev yani ê ku tê de israr dikin Ev grûpê çekdar ê ku bi dewleta Tirkiyê de girêdayî ne. Ev ê ku navê xwe lê dikin Ceyşul Wetanî. Dewleta Tirk jî anha bi yanî ew jî birê tayarê xwe birê topê xwe piştgirê wan dike. Û bi rastî jî yanî ji bo ku va şera bisekine yanî me gelek ew kirin yanî me gelek pişniyar kirin. Hûn dizanin berê me ji bo Kobanê binek proje pêşkêş kirin bo va şera bisekine. Ana ji bona Seda Tişrîn û Qereqoza xwe diran jî hinek pişniyarê me hene. Em dikin hinek naver me de dişoxilin. Yani Emerîkî naver me de dişoxilin. Hinek hêzî dîtir hene Tirka dibînin yani tên me dibînin. Em ji bo ku va şera bisekin em ew dikin yani em hewldanê me hene. Ya em welde her pişniyarekî ku tê em wisa erênî nêzîkê dibin. Pişniyarê me erênî jî hene. Lê belê ew tê de ne îsrar dikin. Ew tê de israr dikin û hîn jî li ser ew ê yanî ji bo ku agirbestekî giştî were çêkirin û ev herêm ev herêm jî bê beşekî tevayî Sûriyê ku tê de aramî were jiyan kirin. Êdî pêvajoya siyasî yanî dest pê bike em rê bidin pêvajoya siyasî. Hîn li ser vê ne ew in yanî hîn li ser vê biryar negirtine. Ji ber vê ev şera wisa yanî heta niha pêş dike yanî pêş dikeve. Helbeten yanî Li ser hikûmeta Şamê jî ew hene berpirsyartî heye. Ew jî madem kê na îdarekî nû ye, madem kê em bêjin ber tevayê Sûriyê de xwe berpirsyar dibînin û me re jî ketine guftûgoyan ji bo ku em karibin bi hev re pêvajoyekî siyasî dest pê bikin. Berî her tiştî gerek ew jî yanî helwestekî wan hebe ji bo ku va şere were sekinandin. Va şere ser axa Sûriyê tê kirin. Û ji terefê hêzekî derveyî Sûriyê, dewletekî derve Sûriyê ku vana yani va va grûpana piştgirî dê va grûpana va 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 şera dewam dike. Ev nakokiyekî mezin e û gerek were çareserkirin. Ez bawer im yani ji bo ku hemû kesî ku dixwazin li Sûriyê yani aramî pêş keve, bi rastî guhertin werin çêkirin. Ev îdara nû ku na Şamê kanibê em him guhertina çêbike him jî kanibê yani em bêjin bi hinekî gavan bavêje birîkî pêş bikeve yani yani pêwîst e ku destpêkê baş şera were sekinandin. Yani şertekî mercekî esasî ev e. Heta baş şera nesekinandin ne em kan wekî yani gelên ku niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin, Şerqî Feratê jiyan dikin. Ne em kan wisa bi rehetî tevlî pêvajoya yani a siyasî bin. û ne jî ev hêzana kanin ew bikin yanî bi me re şêlekî ser mijarê esasî mijarê siyasî mijarê ku pêşeroj pêşeroja Sûriyê de girêdayî ne jî ew kar me re wisa yanî guftuguyan bidin meşandin. Ji ber vê ev e yani ev mijarekî sereke ye. Yek jî ew e yek jî şertê me esasî ne ku ji bo ku em kanibin yani pêvajoyekî wisa xurt siyasî xurt bireva bibin ku ev êrişê dijmantî ku li dijî va herêman têne kirin ku werin rawestandin. Di cebheyên herî şerê dijwar lê tê meşandin pira Qereqozax û hem jî li bendava Tişrînê. Rewşa dawî heger belkî daxuyaniyên pir. yê navenda wê ragihandinê behsa wê dike lê em dixwazin ji we kurt rewşa wa şervana rewşa wa cebheya niha di çi astê de ye? Ev her du yani nuqteyê we behs kirin jî ev her du herêm ê Minbicê ne yani girdeyê Minbicê ne û herêma navber Kobanê Minbicê ye. Bi rastî ji bo ku şer zêde dijwar nebe û dirêj neke yani em ji Minbicê derketin. Û gava em ji Minbicê derketin me îtîfaq kir. Yani me got em îtîfaqê îtîfaqek ser esasê ku hêzê me jî yani ji Minbicê derkevin ku ewana jî hinek şertan terefê din pêk bînin. Û yek ji wa ewana jî yani yek ji wa şertê esasî jî ku êdî gerek şer bata rawestandin. Yani berê me li ser ew yekê lev dikiribû yani ser em bêjin agirbestekê ser esasê ku hêzê me derkevin me lev dikiribû. Lê me dît kî Yani niyetê wan ne tenê ew e mesela min bijê ew dixwazin derbasî şerqî Feratê bin. Sînorê wê agirbestê hebû ku behs kir gerek şer lê bihata Erê ew bû sînor hebû ku ew bû yani ka li şerqî Feratê bisekinin û em bêjin yani li ew ê li Qereqozaq cihekî aydî parçeyekî erd aydî dewleta Tirkiye ye. Cêre dibin Şah Silêman. Şah Silêman erê. Gora Şah Silêman vê derkê. Mecbûr wê jî me hev dikiribû ku em bêjin yani qebûl bikin ku werin vê derkê cih bibin. Tabii bi şert û mercên ê ku dema rejîma Sûriyê ku hebû yani berî ku ji vir bikişin, berî ku ew wê cî vala bikin. Ba şert û mercan me qebûl kiribû ku werin vê derkê cih bigirin. Yek jî em cêre vekirî bûn. Û dîsa jî yanî ya seda tişrîn jî ew nebû di hundirî agirbesta ku me yanî hevdire çêkir tê de nebû ew ew mijara me ser wê niqaş nekiribû ew nav de nebû. Wa çaxê ji xwe hêzê me zatê lewê bûn. Li seda tişrîn bû li wê derkê sekînî bû. Hûn dizanin seda tişrîn ser avê bi xwe ye. Yani ne ne li vî rexî ne ne wî rexî avê. Ser avê bi xwe ye û ku hêza me jî berê tê de bû ewa ne di nav de bû. Lê piştre me dîtin kî ew kirin yani şertê nû anîn û em yani dîsa ne tenê şert yani bi halî pratîk û heta niha jî em dibînin hewl dan ku derbasî vî rexî bin. Qereqozaq derbas bûn yani derbas bûn kîlometrek derbas bûn gundek gundê gundek gundê Qereqozaq gundekî vî rexî girtin. Me dî niyeta wan ew e niyeta wan niyeta wan ne mesela min biçe ne agirbeste niyeta wan werin riya Kobanê bigirin. Hedefa wan Kobanê bû. Werin Kobanê. Ji bo wê jî yani ciwanên ciwanê şerkerê şervanê me wê derkê piranî piranî wan ciwanê Kobanê bûn. Yani şerekî mezin werkê kirin û bedelekî giran dan lê belê ewana vegerandin wê rexî avê. Ana jî ew ana jî hîn hewldanê wan ku derbasî vê rexî avê bin me di qereqozaq de hîn ji têra nebûne. Çunka wana ne tenê dixwazin yani ev tirba Şah Selîma vegerin, ew dixwazin herêmekê vî rexê herêmekê de jî bicih bin. Ewana ji bo me ew nayê ne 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 qebûl kirin. Heger hedef ew be, yani hedef em vegeradina yani em bêjin gora gora Şah Selîman be, em jê re vekirine em alîkar bine jî wan. Lê hedef ku em bêjin xwe ji bo şerekî ne hazir bikin derbasî vî rexê avê bin helbeten em ê nêlîne ku me nehişt. Seda Tişrîn êrişê wan dewam kirin. Wana xwastin ku yani Sedat Tişrîn bigirin û derbasî vê mentiqê bin, mentiqa Sirrinê bin, mentiqa Cirniyê bin, yani derbasî Şerqî Feratê bin, derbasî mentiqa gundewarê Kobanê bin, derbasî vê derkê bin. Û heta heta niha jî ser wî esasî yani êrişê wan dewam dikin. Ev jî ne mumkün e yani were qebûl kirin. Ne mumkün em qebûl nekin. Ji ber wê jî na yani şerê sedê seda tiştîn ne şerê min bije ye wekî ku dine xuya kirin. Ne şerê ku em bêjin işte em bêjin wî rexê avê ye. Şerê seda tiştîn şerê parastina Kobanê ye. Ji bona wê niha yani bu biye meselekî her kesî eleqedar dike. Yani ji bona wê me jî biryar daye ku yê kes wê derkê bi zorê derbas neke. Yê bi zorê derbas nebe. Û heta ku agirbestekî giştî ne tenê seda tiştî. Heta agirbestekî giştî, îtîfaqekî giştî di serî de bi dewleta Tirk re, bi va hêzê dîtir re, yani bi grûpên çekdar dîtir re ku nê çêkirin, em ser mijarekî ser meseleyê stratejîk ê demdirêj ku em li hevdir nekin, wa çaxê herê niyetê wan e ku derbasî avê derbas kin û em bêjin beşekî dij axa Sûrî dagir bikin, derbasî Kobanê ev xetera ê here bê. Ji bona vê yani berxwedanekî dîrokî wir tê kirin û hêzê me jî biryar daye wê kes sedê derbas neke. Wê kes dorê nekeve sedê jî. Û gelê me jî Yani gelê gelê me jî ew jî ji bona ku yani ew ji ber ku vê rastê zanin. Ewana jî niha ew dikin. Yani helwestê xwe helwest helwest ji bo wê xwe pêşanan dikin datînin. Û divê ew dê cem karin bêjin kî em jî berxwedana gelê me ku niha li sedê dike û tevayî tevayî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê darmê derkê em em silav dikin. Berxwedanekî dîrokî ye û cî rûmetê ye, cî serfirazî ye, serbilindî ye. Ev berxwedan yanî wekî ku hinek didin xuyakirin ne wisa ye ku em bêjin garin alîkarî quwetê me dikin. Em ne quwetê me ne bi ihtiyacî ew ye, ne bi ihtiyacî alîkarî ye. Ne ne vî rengî ye. Hinek hene dixwazin vê meseleyê ew bikin, bizîvirin, cuda ew ew bikin. Ne wekî mertalê jindî bi kar em kar tîne ew dikin. Ev dûre rastî ye. Yek gelê me dixwaze agirbest çêbe. Ev protesto dikin ji bo agirbest were çêkirin. Li tevayî Sûriyê şer heye, şer dewam dike. Tevayî Sûriyê aramî heye, cem e tenê şer dewam dike. Gelê me jî dibêje heqê me jî ku va herê me jî şer were rastandin. Cî ku na gelê darêkê dûre cephe ye. Dûre cepha şer e. 10 kîlometre dûre cepha şer e. Ser avê ye. Wê derkê ne cihê şer e. Lê belê him gelê me him ji bona yanî ew bike yanî helwesta xwe deyne û ew rewşa ku heyî nakokiyeka mezin a ku heyî ku em bêjin yanî tenê va herêmana bûne hedefe ji bo ku wê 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 protesto bike û ji bona ku li ava xwe û kereba xwe jî xwedî derkeve çunku ne ew yanî ev ev jî ne ev jî yanî ew sed ne milkê grûpeke çekdar e hinek sed sed de sed a tevayî Sûriye û siba wê hevtin çêbin bi hikûmeta Şamê re û di encam û di encama wê hevtinan de wê ev sed îdara xwe û firanê xwe were bêrêkirin ber ku meslekî wetenî Sûrî ye û xizmetî tevayî Sûriye dike nabe dest têkeve dest grûpekî çekdar lê herî esasî herî esasî divê di wê sedê de di şerê sedê de gerek pêvajoyek nû li Sûriyê dest pê bike. Di encamê van de encamê berxwedana ku niha li sedê tê kirin gerek pêvajoyek nû wê dest pê bike û agirbest çêbe. Ev agirbest wê tevayî Sûriyê gişkî belav be û dî pêvajoya siyasî, diyaloga siyasî yanî dest pê bike ji bo ku em ber ve çareserî herin. Gelê me jî vê rastiyê dibîne, ji bo wê jî protesto dike, ji bo wê jî helwesta xwe siyasî dide xuyakirin û her kes û di serî de hêzên navnetewî ê ku niha li Sûriyê ne, ew gerek vê rastiyê bibînin û guhdarî bangawaziyê gelê me bikin. Û gel aştiyê dixwaze, gel rawestandina şer dixwaze. Li dijî şerê ew ne jî gerek vê vê bangawaziyê yanî bigirin û li gorî wê jî tev bigerin li ser kesê ku nadixwazin li serê de dewleta Tirk. Ev ku nadixwazin vî şerî dewam bikin wê derkê. Ser wan jî gerek dextê dextekî ku tê xwastin çê bikin ji bo ku û bi şer ev şer were rawestandin. Em vê bawerî dane ku ev wisa wisa were kirin wê şerê Sedda Tişrîn wê bibe destpêka em bêjin birêvebirina diyaloga siyasî, pêvajoya siyasî li Sûriyê. Ji xwe Hêzên Sûriya Demokratîk Rêveberiya Xweser seferberî li Bakur Rojhilatê Sûrî ragihandibû li beramberî êrîşê dewleta Tirk û çeteyên wê. Ji bo vêna mesaja we ji bo vê mesela seferberiyê çi ye û berxwedanî û tevlîbûna gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo nava vê seferberiyê hûn çawa dinirxînin? Na ê yanî seferberî ew tiştekî pêwîst bû gerek bû. Bi rastî em yanî em ketine pêvajoyekî dîrokî yanî ji bilî her tiştî em bêjin em ketin pêvajoyekî dîrokî û eva 14 sal em şer dane an em dixwazin encam bigirin. Em ketine êdî pêvajoya encam girtinê. Ji bona wê jî gerek yanî yanî pêwîst e wekî gel wekî hêz yanî çi dest neye gerek em bikin. Ji wê dê ew em gerek em encam bigirin. Ji bo wê seferberî yanî pêwîst bû. Ji ber ku pêwîst yanî li vê vê demê mumkîn e yanî em têk jî herin, mumkîn e ku em destkeftê tarîxî jî têxin dest xwe. Tevayî gel Di rewşê vî rengî de dikevin seferberî, hemî hêza xwe tîne ziman. Ana ji her kesî bîtir ji bona yanî gelê Kurd eva pêwîst e, ji bona pêkhatên Bakur û Rojhilatê Sûriyê eva gerek e, ji bo tiştekî wisa gerek bû. Na ê gavên behsa seferberî dikin di beşê wê yani. Beşek gel eleqedar dike, ana gelê me bi erka xwe radibe, em dibînin gelê me. Û helbet gerek daha xurtir gerek helwesta xwe dewam bike û xurtir tevlê be. Em dizanin gelek can gelê me ji bona ku gundê xwe biparêzîne, bajarê xwe biparêzîne, Cê ku jê zêde eskerî vala bûne, çûne cephê cê wan dadigirin. Wê li erkekî xwe re dibe ava cê yani cê ser bilindî ye û gelê me ê xwe dewam bike. Pêşte dewam bike. Lê beşa adîtir e ku ez xwazim ser bisekinim mesela hêzê ye. Ana em bi ew di rewşekî dîrokî re derbas dibin. Û dema ku em gerek encam bigirin şerê ku va me 14 sala de kirî heta rojê îro. Ji ber wê jî pêwîst e niha yani tevlibûnekî xurt ji bo hêza Sûriya Demokratîk were çêkirin. Helbet gerek yani gelê me gundê xwe û mehtaxê xwe xwe biparêzin lê belê ji bo ku em karin encam bigirin di va di vê demê de ihtiyacê me hêzek daha xurttir heye. Hêza me xurt e, gerek daha xurttir be. Bîtir xurttir be. Di vê demê de ji bo demeke demdirêj be, demekî kurt dibe, ciwan gerek tevlî ew bin. Ciwanê ku gerek tevlî qesedê bin. Gelek ciwanê me ku berê erka parastinê kirine, fêrbûne sîlehane, perwerde tîne. Vê demê de gerek ji bo demek ji bo demekê bêjî. Heta ku va pêvajo bi encam dibe, gerek werin tevlî ew bin, tevlî hêzê bin. Dîsa gelek kesê me ku nav hêza cewherî dane, yanî xwe fêr bûne sîlehan, ew ne jî karin daha astekî bilindtir bike werin yanî tev tevlî va tev tevlî hêzê bin. Gelek ciwan gerek xwe jî tevlê bi xwe jî bidin tevlêkirin. Na ew ekî erka ciwanan hê herî esasî vê demê ku hêza me xurt bikin, xurtir bikin. Vê demê çiqas çiqas hejmarê hêzê xurtir be, çiqas xurtir be, ew qas jî em ê bitir kanibin di va berxwedanê de û di va pêvajoya akana pêşerojê Sûriyê tê birikin em ê bitir karibin encam bigirin. Ana vê demê de em dixwazin em û dewê de wê wê bi hey Tehrîr Şam re dayîn stadinê me çêbine ser pêşeroja Qesedê. Çawa ku em bêjin hêza Qesedê û û çawa bibe beşekî ji giştî artêşa Sûriyê. Vê demê de jî bîtir gerek e ku Qesedê xurt bibe, xurt here wê derkê. Qesedê xurt gerek here Şamê. Xurt gerek têkeve pêvajoya a siyasî. Ji bo vê bangawaziya me ew e ku vê demê de çi demdirêj dibe çi hetanî ku em encam digirin dem kurt hetanî ku em encamê siyasî digirtin hemî gencekî ciwanekî ku kanibe silahê rake tevlî hêzê be pêwîst e erka erka xwe a netewî rabe. Li kêleka wêna gelek Berxwedaniya mezin ji hêzê Sûriya Demokratîk tê meşandin. Me teknîkên nih di vî şerê dawiyê de dîtin. Ew jî em bêjin hêzê wey hewayî, ekîpê wey hewayî çêbûn, tîmê wey hewayî. Di berdewamiya vê berxwedaniyê de teknîkên nihtir di destê hêzê Sûriya Demokratîk de wê pêşkêşî wek şehnaziyekê, wek mizgîniyekê ji ger re pêşkêş bikin demê pêş de. Min berê berê vê jî bi röportajekê de hin dabû xuya kirin ku yanî rewşa me a hêza Sûriya Demokratîk ne wekî çar salan berê ye. Va çar salê dawî de me jî gelek yanî kar kir. Him ji bo hêza xwe biparêzînin Hedefa me esasî parastin e ne êrîş e. Him bo ji bo ku em kanibin hêza xwe biparêzin me sistemê xwe bin erdê çêkir hîro ku li hember teyarê Tirkan û li hember hêzên êwan hewayî gelek ên me diparêzînin em xwe diparêzînin. Wekî ku eger em cekî biryar bidin ku em em ji wir dernekevin em kan dernekevin wekî ku nal seda Tişrînê tê tê kirin qereqozax tê kirin. Sibal Kobanê jî heman tişt çêbê. Li mentiqê din heman tişt çêbûye. Çunku me tedbîrê xwe me girtine. Êdî ser yani di va saya tedbîrê ku hatine girtin de bira kes nebêje wala ez ê hema rehet karim derbas bim. Werin kê derkê bê bataq. Ê nikarim jê derkevin. Yani ê ê wê şer bi meha dirêj bike. Me tedbîrê xwe wê de girtine. Di halê teknîkê de jî tedbîrê me hene. Hinekî encam niha qismeke tê emeliyetê û encam digire. Êrişê ku ser erdê têne ser me wana disekînê. Wek na Sedat Şîrîn em dibînin disekînê. Kane dikane bisekînê. Û di heme di hinek êrişê ku hewa têne hewa jî tên wan jî disekînin. Hema gelek di va pêvajoyê wek gelek gelek keşfê Tirkanê mezin jî hatine xistin. Lê belê amadekarî me ê daha xurttir jî hene. Gavê ku em bêjin pêwîst were kirin şerê daha mesel dijî me çêbin em wana jî yanî em em karibin wana jî bi kar bînin. Hene tiştê ku na qismî tê kirin yani em karin em demê pişte bi astekî daha bilindtir bi şêwazekî daha ferettir em karin êrişê dijmin çê hewayî dibin çê jî ê ser erdê bin bêtir karibin. Di saya va yanî teknîkê ku dest hêza me da em ê kanibin rawestînin. Ez vê jî vê munasebetê bêjim di va dema dawê de gelek terefan gelek terefan xwestin bidin xuyakirin ku ev teknîkê ku na dest hêzê me de ji Îranê hatiye. Îranê. Reqem jî gotin, gotin 1500 dron, nizam çi miştê wisa jî gotin. Bere carekê dîsa yanî ew me ser navî qesedê hat ew kire carî vir de jî bêjim. Na eva ev ke yanî beşek şerê teybet e. Hinek kes hene dixwazin zorê me hinek ew re bizeliqînin. Ev ê ku gelê Sûriyê cem xwe qewitandine. Na ez dixwazim bêjim ev teknîka ku niha li dest hêzê me de teknîkekî ê mehellî ye, ê netewî ye û ev bi derfetê Hêza Sûriya Demokratîk derfetê wê teknîkî didin çêkirin û dest me de jî mühendis jî hene û û zimanê ku kanibin ku kanibin va ewa pêşxînin. Yani va va pisporê ku kanibin va teknîka pêşxînin hene û em demê pêş de jî tiştê ku ê me ê ê mehellî hatine çêkirin ku bît yani kanibê bîtir bi bandor be wê alem bibîne. Û nav navê wan jî navê navê mehellî ne li ser ne navê ê nav nav netewî ne navê resmî ne. Em derbasî mijara xwe duyemîn bin ew jî Mijarê gil ser asta nava hundirê Sûriyê de nîqaşa wêna tê kirin. Ew jî ew e gelek agahî, gelek îdia çêdibin gê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Heyet Tehrîrî Şam de li gelek ciya şer û pevçûn derdikeve. Dixwazin vê nas bikin, şer û pevçûn navbera we û hêzên Heçê de çêbûne ji 28 cotmehê ve heya weke roja îro şer û pevçûn heye an jî tune? Na heta niha şerekî vî rengî ti ca çênebûye. Di dema ku ev ew ê yanî bêjin va hemla bi navî Redel Edwan ku dest pê kirî rayedarên ê Heyet Tehrîr Şam ji me re xeber şêwazekî fermî şandin min re axiftin wa çaxê. û gotin em yanî hedefa me rejîma Sûriye herêmên Qesedê ku tê de bin destê Qesedê de îşê me bak herêma nîne û em naxwazin were şer bikin û ji bo ji bo wê jî roja destpêkê de û barî karê hinek navberan navberê hêzê nav hêzê navdewletî navber me de tensîqekî ê evlekarî ê emnî û ê leşkerî hate çêkirin û heta roja hîro ew tensîq dewam dike. Ev li Dêrezorê jî heye, li Reqê heye û li Heleb jî heye. Hemî hemî cî ku hêzê me lê hene. Ê wan lê hene ku nêzîkî hev ne li wa deran hemî hene. Gelek kes caran wisa yani ew ê vî rengî xeberê vî rengî derdixînin hedefa wan ew e yani ku me berdine hev de tev li hevê çê bikin. Em niyetê wan dizanin lê belê ew e yani ew jî ez bar dikim yani ê hey Tehrîr Şam jî bi çi zanin Em jî di wê di wê zanebûnê de ne. Ê wana bi va ew ê xwe sernekevin. Bi va yanî ew ê ku yanî bi va planê xwe bi sernekevin. Helbet aliyekî sêyemîn heye. Ê herêmî jî hene. Em zanin hinek dewlet jî dixwazin me bi zorê berdine hev de. Û hinek kesê ku ew jî hene li Sûrî xwe jî hene, yani şexs hene, grûp hene. Ew ne jî zehf fitne fesadiya dikin. Ne ne ku ne dizî aşkere jî dikin. Ca cara tu nêrî li saha Umewîn li Şamê derdikevin. Dibêjin ka êrîş bira çêbe û şer çêbûn û grûpê biçûk in yanî. Aşkere jî dibêjin. Ê wisa hene. Yanî ewana ku ê ku ji vê rewşê yanî sûd negirtine ew wisa dibêjin. Zirar dîtine. Ewana dixwazin tevlihevî çêbe ji bo ku kanibin ew jî jê fayde bikin. Helbete niha her kes Em jî yanî ez bar dikim ew e jî en terefê ê hey Tehrîr Şam jî û hêzên navdewletî jî ê ku li vê derkê. Na ew gî teref in ku ew çêbin yanî ku yanî diyalog çêbe. Em yanî pêvajekî diyalogê hebe. Şer dernekeve careke dîn. Kes yanî ena kes zêde wisa şer naxwaze. Vî tiştî wisa bidin meşandin. Û ji ber wê jî yani ku tiştekî wisa çêbe ji ber ku her kes zane ku tiştekî wisa çêbe her kesê jî zerarê bibîne. Berê her tiştî Sûriyê jî zerarê bibîne. Ev hêzên ê na dewlet navdewletî li vê derkê ew ne jî wê di ey xwe de yani berjewendî wan jî wê zerarê bibînin. Ez bawer dikim yani her kes na divê zanebûnê de ye. Ji ber wê jî kes naxwaze yani piskêrîkê Sûriyê bi carek dî bi şer werin ew kirin. Werine ziman. Şerê navxwe carekî Sûriyê ne baş e. Eger ku naber me û Heyet Tehrîr Şam de rastî yani wekî ku hinek fîtne fesadiya dikin ku çêbe, ev te mane xwe şerek navxwe Sûriyê de çêbe. Ev jî fayda kesî jî nîne, her kesê ji zirare bîne. Û ez bar nakim va hewldanana bi ser kevin. Ez bar dikim gelê me hinekî vêştî meraq dike, ecem giştine kê derke, em çawa dikin. Di serî de jî va hemû pêkhateyên ku na Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin. Na navber me de ew kê yani pêvajoyekî dayîstandinê heye. Destpêkê em çûne ew ê yani em çûne Şamê yani me xwest em nêrînê wan jî fehm bikin ew jî nêrînê me wan jî xwestin fehm bikin. Me civînekî demdirêj bi yani em bêjin qiyada a HTŞê birêz Ehmed Şera re me çêkir. Û helbet me dît ku navber me de tiştê ku yani tiştê ku em ser hev dikin hene û tiştê ku wê bibin pirsgirêk jî hene. Eger em gelê xwe re wisa bêjim bi şêwazekî şefaf açık biaxivin em karin vê bêjin. Na di mijarê ew de di mijarê ê serekî stratejîk de yani yani em em wekî hemî Sûriye difikirin. Em dixwazin Sûriye yek bê wekî ku ser me dibêjin Sûriye parçe bikin niyetekî vî rengî nîne. Em bêjin nizam di Sûriye de di cêş hebin û di ew hebin û di dewletek hundirî dewletê de be gelek kes wisa dibêjin. Ême niyetekî me wisa nîne û ême gî bêline yanî ew me bêlê proje me siyasî bêlê. Di vê alî de xetê giştî de me ew yanî pirsgirêk nînin. Lê belê di tefasîlan de di pratîkê de ev çawa pêk pêk werin di vê alîyan de ew heye. Yani hinek hinek tiştê ku niha ser didinstîn hene. Mesela di meselê ev pêvajoya ku va herêm û Sûriyê çawa be yek. Di meselê hinek detay de meselê zeman de. Belkî em em zemanekî dibêjin ew zemanekî dibêjin. Ser vê ew diyalogê. Em bêjin qesedê bibe beşekî wezara wezareta parastina a Sûriyê. Yani wezara parastina Sûriyê were girêdan. Bi wekî hêzê Sûriyê hêzê Sûriyê eskerî jî bin yek. Yani wekî ew em wekî hev difikirin. Yani gerek Sûriyê cêşek hebe ne du cêş hebin. Lê belê ev bi çi rengî were çêkirin yani detayê wê de Detayê eskerî zehf in yani. Çku em ev jî quwetekî ku deh sal in yani qesedê 10 sal yani heye wekî qesedê bi pêkhatê xwe Kurd û Ereb gişkî û hejmarekî mezin e sazê xwe hene. Ewana jî hêzekî nû çêdibe. Ne ku hêzekî berê heye em tevlê bin. Ew jî hêzekî nû çêdibe. Li Sûriyê ew artêşekî nû gerek were çêkirin. Şêwazê vê helbet ew gerek in detayê da yani yani şoğul pê gerek e, ser sekinandin pê gerek. Zaman pê gerek e. Zamanê bê. Mesela em jî zamanekî niha dibêjin ji wan re me zamanek pişniyar kiriye ew zamanekî dibêjin. Ew ew li wir de me hîn li hev din nekiriye. Ez bawer dikim va rojê pêşê me de ser hevdîtinê me ê dewam bikin. Herhalde em li ser zamanekî li hev di bikin. Ser mijarê artêşbûnê. Artêşbûnê. Saziyên ku vê derkê çawa em bêjin bi saziyê merkezî re ikarin bi kar bikin. Mijara hudûd e. Hudud em çawa birêxistin bikin ji niva. Me'berê ku nal qapî me'berê ku nal hudud hene hinek me'ber nevekirine. Ceme nevekirine. Me'bera Tirkoçer nevekiriye, me'bera Qamişli nevekiriye, a Kobanî girtiye. A serê kanê ew jî ser herêma me tene hesêb ew jî girtine. Vana ê çawa werin vekirin, çawa ew bikin ew hene. Na ser seda Tişrînê şer heye. Bi xwe ew e sazekî wetenî ye, sazekî Sûrî giştî ye. Yani gerek hikûmet bi rêveberê Şamê re werin çareser kirin. Niha di van mijaran de ew hene. Yani wekî min gotî di xetê giştî de yani em dijî hev de nafikirin. A muhîm di xwesteka diyalogê her du terefa de heye. Ji bo ku xwesteka diyalogê heye gerek em bi sebir nêzikê bin. Pêwîstî bi sebrê heye ji bo ku em karin bi gav gav hel bikin. Hinek hene dixwazin vê mesela ecele bibe. Ecele tiştê ku ecele têne kirin encamê belkî şaş jê derkevin. Ême em dibêjin em gerek gav gav yani bi şêwazekî yani ew bikin, bi rêk û pêk bikin. Bira pişkî zeman here feqet bira saxlem were kirin. Siba carek dî nebe sebebê ku nakokî derkevin. Hinek jî dixwazin ecele bikin. Netîce de niha ser vana ew heye. Yani çawa dibêjin em ser vê dên sedir na ver me de yani hene ji bo ku em kanibin bimeşînin. Dîsa ew e yani em dixwazin em dixwazin ku yani ev herêmê çawa tevlî ew pêvajoyê siyasî bin. û yani ber gerek ew jinekî dîn zelal bibe. Meselê pêvajoyê siyasî ye. Em bêjin eger ku kongrekî diyaloga netewî çê bibe ye. Yani em bêjin dibêjin sê mehê din, du mehê din, du mehê din atê plankirina ku hikûmetekî merheleyê hikûmetekî întiqalî were çêkirin. Em ê çawa burada cî bigirin vê derkê. Yani ev pêvajoya giştî wê çawa here. Vana jî hinek din ew pê gerek e, zelal bûn pê gerek e. Li ser meselê rêgezan hinek disa niqaş pê gerek in. Va rêgez rêgezê demokrasiyê ne, rêgezê ê şeklî dewletê ye. Şeklî dewletê giştî eva tevir pêkhatin hemî Sûriyê yani eleqedar dike. Ser van jî hinek ew gerek e, diyalog gerek e. Yani bi giştî ez wisa kanim bêjim di xasteka a ku diyalogê va mesela diyalogê werin çareserkirin em her du teref jî ew in wek hev difikirin diyalogê gerek were kirin ev kesê ku dixwazin fitne fasadê bikin ew kes ew jî rê nadin ki em jî niha rê nadin yani va tiştana hêzên navdewletî ên navber ew jî me teşcî dikin her du terefa teşcî dikin ku ji bo ku yani ew çêbe ji bo ku yani diyalog daha zûtir çêbe xurtir çêbe em li Şamê bin û hinek nûnerê wan jî li vê herêmê bin nûnerê hikûmeta Şamê ew jî ji bona vê ew dikin. Ana ew e yanî vê demê dewid ji berî vê çend rojan jî disa di astê jêr de yanî ew çê ew me çêbûn wana re. Yani çê hevdîtin çêbûn. Me jî ji wan re ew xwe gotin. Yani wana ew ê wan hebû çawa dibêjin xwestekê wan hebûn. Û me jî xwestekê xwe ji wan re şandin. Ez bawer dikim carekê bersivê wan jî were. Û piştre ew bê ku eger hinekî dîn ev meselan hinek dîn zelal bibin, belkî wa çaxê disa carekê dîn em kanibin astê jor, astê qeyde em cîsa civîna bi hev de re çêkin ku hinek gavê pratîk werin avêtin. Ne em jî dixwazin hinek gavê pratîk werin avêtin ser erdê, ew jî dixwazin werin ew kirin. Lê belê di mijarê kîjan gavê pratîk werin avêtin wê wê nuqteyê de hîn ew gerek in. Hinekî dîn zelalbûn navbera me de girêdayê. Ez vê bawerê de me hinek mesele hinek meselan em karin ana ana de bi hev re kar bikin. Meselê şerê dijî terorê Daesh hinek em bêjin mesela Mixeyem Hol heye. Mixeyem Hol yani kampa Holê gelek Sûrî hene ê Xerbî Ferat hene. Gerek erê gerek vegerin wir. Gerek yani grûpek Şamê were vir em bi hev re ser ev kesî herne cem wana yek çawa herne kîne çine mane gerek ew were tensîqek were kire gerek ew heyetek Şamê cem wan were kam gerê kampa Holê ku ve mesela hevdire diraset bike bi îdare Holê re bi îdare rêveberê vê rêveberê re dîsa yani me'ber gerek werin vekirin Mebera Qamişlê ya Tirkoçere gerek heyetê ji wan ji werin hevdira ew bikin ev meber ew de girêdin merkezê de girêdin ê çawa were kirin em gerek çawa ser bişixulin em em dizanin nav em bêjin gelê Sûriyê mihtacî petrolê ye yani ew ew yani em em hazirin ku em bêjin ji bo gelê Sûriyê ew bikin em bêjin em hinek ihtiyacê wan di vê meselê pêk bînin. Hinek cî vê derkê de ew yani ji bo ku em bêjin stasyonê elektrîkê kerebê çê herarî dibin çê jî ê ser gazê dişixulin hebin. Hinek yani ihtiyacê ew in ihtiyacê petrola vir yan jî em bêjin gaza vir e. Em hazirin ku vana bidin ji bo ku yani li Sûriyê elektrîk bişixulê. Şamê jî derê dîtir jî. Gelek mijarê ku em hevdire kar bikin gavan bavêjin hene. Hinek mijar jî hene wekî mijarê stratejîk in. Rewşa coğrafya herêmê qesede. Evana ew kirin yani em jî wekî ew em qebûl dikin yani mesela wekî asta ew ê de em ne dijî hev din mesela em wekî hev difikirin. Lê belê wekî gav din me gotî em meselê ew e meselê detayên û meselê zeman e. Ew hinekî naber me de ew hîn me li hev dinekiriye. Em ştekî dibêjin ew ştekî dibêjin. An em ser wê dişixulin ku em karin bi nuqtakê de bigin hev de. Rastî bixwaze em naxwazin têk ya rastî bixwaze em naxwazin ew zêde têkevin ew têkevin detayan belkî ev li ser ew jî bandora xwe bike li ser şo dijin. Dayên standinê ku niha em ev dira dikin bandora xwe bandora xwe bike ji bo wê ez bar dikim bi çerçevekî wisa giştî bê kir yani çîzê ku na em me ser ew kirin me ser axiftin yani bira ew qas detay bes ji bona vê heya vê keriye niha Wa gelekî baş xweş nirxand ge diyalog wê her li pêş be, danûstandina bi heçê re. Lê hema em tiştekî ditir ji Şamê dibihîzin. Yanî daxuyaniyên wan nakokî derdikevin. Em bêjin di navbera serokê heçê de ji alîkî ve serokê desteya derve ya girêdayî heçê Şeybanî ji alîkî ve jî serokê wezareta girêdayî heçê ve. Daxuyaniyên wan piçekî nakok e. Hinek ji wan dibêjin bi qesedê re di danûstandinê de ne erênî nêz dibin. Hinek aliyê ditir dibêje me derfet daye qesedê gerek çekê xwe êdî teslîm bikin û dervî dewletê ta artêş tune bî yanî. Bi vî rengî yanî zimanekî wilo hişk derdikeve pêş. Hûn fêna çawa me re dikare binirxîne? Eceb sedemê van nakokiya va daxuyaniyê û çima wilo derdikeve pêş? Helbet gelek sedemê wê hene. Yani gelek sedemê wê hene. Yani ser wan jî dext heye yani. Hinek dewletî herêmî ser wan dext dikin, hêzên ev dewletî jî xasteka ji wan dikin. Rewşek li ser erdê heye, tehediyat gelek in. Ez bawer dikim hinekî va mesela de jî girêdayî ne wisa dixwazin. Her kesî razî bikin gavê ku daxuyanî têne dayîn. Lê belê ê ji bo me ew e, ji bo me ê ku me girê dide ew in helwest û daxuyanî ê serokê Heyet Tehrîr Şam ê birêz Ehmed Şer'a. Têkilê me direkt bi wan re hene bi qiyada di yekser têkilê me bi qiyada a Heyet Tehrîr Şam hene bi îdara Şamê re hene. Kesê ku navber me de kar dikin ew ne jî direkt bi wan re ew bi wan re ne û têne cem e. Ême astê qiyadeyê têkilê me ji ber wê tiştê ku name girê dê ew e. Heta na di wê evê de ew nîne. Yanî di wa çi ê me be çi ê wan be ez bawer dikim ji meselê diyalogê de piskirîk di mesela diyalogê de ti piskirîk na yani bu dewamkirina diyalogê na ti piskirîk nîne. Ji bo rêgirtina mesela li pêş ewlo daxuyaniyên nakokî ki derikevin pêşerojê wek pêşniyarê we ji bo daha bêhtir xurttir ev diyalog bi pêş ve biçe. Pêşniyarên we wek fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk. Em ser vê dişixulin. Yani pêwîst e yan jî ew e yanî ew nûnerekî me yê nûnerekî ê rêveberê xweser li Şamê be. Yekser ji bo hevdirakan bidin bistînin. Yani ew bixwaze ew ji kan nûnerekî xwe bîne bişîne vê derkê. Lê ême mihtiyacek vê rengî dibin nûnerek vê derkê be ji bo ku me jê mijarê pratîk mijarê rojane ne hevdi bibînin hevdira kar kar bikin. Dîsa jî ew e yanî Ev karê karê meselê karê pratîk da yani ev yani ew gerek êdî dest gerek pêvajekî pratîk were kirin. Hinek cend em gavan karin hev dira bavêjin. Yani diyalogek daha xortir emelî pratîk gerek in. Ez bawer dikim ku vana werin çêkirin wê ev pêvajo daha bitir rehetî û erênî wê derbas bibe. Mijareke me dîtir ya sereke heye yek pêwîstî bi nîqaş heye hem jî nirxandinê ji gel we heye ew jî yekîtiya partiyên siyasî li Bakur Rojhilatê Sûriye jî bêjin taybet li Rojavayê Kurdistanê rolekî wê pir mezin jî di vê alî de hebû gelek bangewaziyê we çêbû û hem jî rol di anîna gel hevdû va partiye de hebû. Di wê çarçovê de en dawî serdanekî wê ji bo Başûrê Kurdistanê çêbû, taybet ji bo Hewlêrê di wir de we Serokê Partî Demokratî Kurdistan Mesûd Barzanî dît. Li kêleka vê hevdîtinê wek şandeya wê yê Qesedê, ti hevdîtinên we bi aliyên ditir yê Kurd re ê Kurdistanî li Başûrê Kurdistanê çêbûn an na? Na va serdanek taybet bû. Û tenê ew me ji ber derve wê tê civînê dîtir çê nekirin. Lê belê birê telefonê me bi serokê herêmê re yanî gek kek Nêçirvan re me axif. Dîsa hûn zanin yanî têkilê me dîsa bi bi kek Bavir re her hene û telefonê em têkilê me van re hene dewam dikin. Lê ew em dikarin bêjin ew e yanî bi giştî pêvajeyekî nû ye ji bo Kurdan jî gerek gavek were. avêtin. Helbet yani yekîtiya Kurd nav vê demê de muhîm e. Her demekê daha bêtir muhîmtir e. Lê belê ez gavê behsa vê dikim em gerek vê vê meselê jî îşaret pê bikin. Wekî Hêza Sûriya Demokratîk yani tiştê ku nama eleqedar dike ne tenê pêkhatiya Kurd e. Yani tevayî pêkhatiyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê me eleqedar dikin. Hinek hene vê demê dixwazin bi zanebûn pirsgirêkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikin pirsgirêka Kurdan tenê. Eva şaş e. Eva 10 sal in Hêza Sûriya Demokratîk hatiye avakirine û pêk va yani me şerek mezin dayî meşandine me hezaran xûn pêk va êva ciwanê Ereb û Sûriyan me pêk va ew kirine xûn rijandiye xûna me têkil hev bûye û ne mumkîn e em yani ew dev ji va pêkhatê dîn bikarin. Ji xwe zatê gav em behsa Qesedê dikin Qesedê yani ji va pêkhatên gişkî pêk tê. Ji ber wê ew e yani harekî da em em tekuşina xwe ji bona ku mafê ve herêmana mafê ve pêkhatê vê herêmê em çawa kanibin Sûriye pêşerojê de misoker bikin em ser wê bisekin hewldanê me dewam bikê. Lê belê ev ne mane xwe ku em mesela Kurd deyn rexekî. Bilaks çiqas Kurd xurt bin be demê de çiqas Kurd yek bin xurt bin dengê wan yek bi Wê bêtir em ê kanibin encamê xwe bi giştî bigin bigin encamekê destkeftê xwe biparêzin. Lê ji vê demê ji her ji her dem ji her demekê daha bêtir yani ihtiyac ew ê heye bi bi yekîtî Kurd heye. Herêma Kurdistanê ew ji vê demê de nêzîkbûnekî wanî erênî heye. Û ewana jî dixwazin alîkar bin. Di vê demê de alîkarî Rojava bikin, Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin di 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 ew de em bêjin pêvajoya diyaloga me bi ew re bi bi Sûriyê re bi Şamê re û ez bawer dikim va ewekî ew e yani çawa yani helwestekî erênî ye û pêwîst e vê demê de. Tevayî hêzên Kurdistanî gerek di vê demê li gel. Rojava bin û têda bin ji bo ku em Rojava kanibe yani mafê xwe misoker bike. Ji ber vê di vê demê de yani piştgirî piştgirî ji bona Rojava ji Herêma Kurdistanê Kurdistana Başûr yani pêwîst e gerek e û ev ana çê dibe tiştekî baş e. Em ew bikin va demê pêşê me de hêzên ê siyasî ê Kurd Rojava gerek werin gel hev de. Em jî werî de em ew bikin yani werî de me li Erbîlê ser vê axift. û yek ji mijarê esasî ku pêhat axaftin ev bû û piştgiriya Erbîlê jî ji bona vê heye. Em jî ser wê bingehê çerçeva ku civîna me li Erbîlê çêkirî em ê di va rojê pêşê me de yanî ev hêzên ê Kurd hêzên Kurdî ê li roja me bîne gel hev din û em hewl bidin ku helwesta wan siyasî bibe yek Ji bo Kurdan çi dixwazin bername wan siyasî be yek. Yek jî li ser navê Kurdan tek heyetek here ew. Heyetekî yek here Şamê li ser navê Kurdan kanibe guftugo bike. Helbeten eva wê yanî diyaloga ku tevayî pêkhatî Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Rêveberiya Xweser dike ya em bêjin pêkhatî ku Hêza Sûriya Demokratîk wan temsîl bike ew ê jî ê xurt bike ji bo wê jî wê gavekî ew be yên gavekî xurttir be. Ji bo va partiya hîn jî ji peyenekê yan ji em bêjin enrekesê ti daxuyaniyên di çarçova yekîtîkî va partiya hat avakirin yan jî wek nerînekî wa hevpar derbikeve ji bo pêşerojê heyana derneketiye gavên Gi piştî vê serdanê û vê destekdayîna we Gogo ji Herêma Kurdistanê, ji Başûrê Kurdistanê hat dayîn. Di rojê pêşiya me de wê civînên carin ditir dest pê bikin, nîqaşên wê hebin li ser wê. Yanî ez ê ragihandinê nizanim, ez wek ragihandinê jî hinek daxuyaniyên me derketin. Lê belê tiştê ku em hev re diaxivin, yanî tiştê ku ew nav me de, yanî bêjin mesajê ku nav me de, nav me de darin tên, me navekî erênî heye. Hewakî erênî heye. Ve her kes ji bo vê amade ye. Tiştê ku niha mane ku em kanibin êdî ew yani bernamecê civînan çêkin û destpêk em ê her du aliya bibînin û hemî aliya bibînin em bêjin. Çunke hinek alî derve wan jî hene. Yani em gerek hemî wan bibînin û piştre jî em wan bînin yani alî gerek werin gel hev de û êdî mijarê mijaran hevdira nixwaş bikin. Berê demekê 2020 ev tîne wan çêbûn û li ser hinekî nêrînekî nêrî siyasî di ser hev dikirin. Na pêwîst dike ku hinekî wê nêrînê gorî rewşê nû hinekî tê de nabûn were çêkirin careke din tiştekî gorî ew bikin. Yani gerek hiç xwestekî xwe bikin yek. Piştî çi dixwazin ew gerek bibe yek. Û ew ez bar dikim ew na tek hedefa ve diyalogê na a esasî a esasî ku heyetekî yek were çêkirin bi heyetekê Kurd herin Rojava xwestekê xwe bixwazin. Yek li ser bernamecekê hev dibikin bi hevdire jî herin wê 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 bernameca xwe û hedefê xwe ji rêveberê Şamê bixwazin. Û ez bawer dikim ev awa yani ev jî hem pêwîst e û hem jî niha derfetê wê bêtir çêbûne. Da qolay yani da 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 dar hetî kanin hêzên Kurdî kanin vê pêk bînin. Em jî böyle heta dawî em alîkar bin. Dem nêz e Ê nêz e. Ger bi rojan çêbe. Bi rojan gerem dest. Çend rojê pêşa me civîn dîsa dixane civîn dest pê bikin. Ez barkim gerek em siba civînekê çêkin ji terefê dest pê bikin em siba gerek dest pê bikin. Belê.